Hûn çawa ne baş in? Em baş in, hûn çawa in? Em jî baş in, gelek spas. Xêr e hûn hemû kom bûne, hûn ji ku derê de tên û ji ku der ku derê de diçin? Mektebê tê. Hûn danê sibê diçin mektebê? E. Ê piştî ku hûn ji mektebê hatin hûn çi? Em şîvê dixwin. Çi? Şîvê. Kurehî nîvro ye. Ew ew ne firavîn be. Ê tamam, piştî hûn ji mektebê derketin, hûn hatin malê we xwarina xwe jî xwar, êdî hûn çi dikin? Em derdikevin. Derdikevin, çê ku derê? Em li parkê. Çê parkê? Ê hûn çi dikin li parkê? Dilîzê e. Hûn çi lîstika dilîzin? Her derê. Xwe çi dikin? Em xwe qaydimîş dikin. Em erê. Na em malê ye. Wekî wekî din hûn çi lîstika dilîzin? Saxlambaş, top. Top. Ê belemaca. Ê baş e. Peki ez ê tiştekî bipirsim ji we. Hûn strana dizanin? Bira? Hûn hemû bi hev re dikarin yek stranê bêjin? Ê pir kêf xweş bû. Hûn ê kîjan stranê bêjin ji me re? Zane. Keç meke meke. Keç meke meke. Ê tam hadê ka bêjin naxwe. Keç meke meke. Meke keç meke meke. Meke nebno derdimda. Meke geçmo derdimda. Sarı yerezi varım sarı varım varım işe bişe goga vara işe bişe Bi şeref hûn davêjin. Ma bi stran wisa ye. Çima we ji ber nekiriye ka bise bise. Wekî di stranek hûn dizanin bêjin heye? Ka bêje. Ax dêrik ax dêrik ava çemê te hênik Ax dêrik ax dêrik ava çemê te hênik Dêrikê dêrikê ava çemê te hênik Ax dêrik ax dêrik ava Ma bi tenê ye. Sonunu bilmiyorum. Wî. Hema tu peyvê wê dizanê tenê. Tu stranekê dizanê yekê din? Dizanim yeke xweş. Ez oy dilê min sane. Em ê herin ji fira bi firinê. Destê xwe bi destê min. Em ê herin ji fira bi firinê hep tura ser çiyayê Amara. Destê xwe bi destê min. Em ê herin ji fira bi firinê hep tura Ser çiyayê Emara. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te nêşê tu çawa yî? Elhemdullah. Navê te bi xêr? Rehmê. Rehmê, xaltîka Rehmê. Erê. Tu çend sal î? Kuro bivê ez nizanim. 81. 80. 81. Law ma me qul sala qeta. Xwedê emrê te dirêj ke. Bê hema Xwedê derê hefsê li te vekira û bira tu bimira. Amîn amîn. Xwedê wê roja xweş nîşanî te bide. Înşallah. Du heb. Zarok du heb zarokê te di hepsê de. Erê û xwediyê zarokê hûr in û ne erd û ne milk. Ev çend sal e ku di hepsê de ne? Ev herkê pênc şeş sal tê de ne herkê 20 sal dayê. Erê. Bi hev re girtin. He? Bi hev re hatin girtin. Erê erê hema herkê du meh sê mehê wan qediya li pê hev hat girtin. Niha li ku derê ne? Kîjan bajarî dimên? Lê wan nizanim. Yek Mêrsînê yek Meraşê. Telefonê dikin ji te re tu ware diştexilê? Erê erê. Deh deqayê. Erê deh deqe. Deh deqe. Hêvîdar im ku derdê we rojekê berî rojekê bi dawî bibin. Deriyekî xêrê vebe ji we re. Rebî dawka hir dirayê. Hema me bidiya bes bû. Berî mirinekê min bidiya bes bû. Ma zê tim bimiro û emir derbas bû. Xwedê deriya vekira baş bû. Tu zanê, me gom hinekî sohbet bikim bi te re, me nexwest ku em êşê te dîsa bidin der û lo. Bi rastî nizanim. Ev niha êşeke di dilê me hemûya de ye. Lê em bi hêviya ku êdî bi dawî bibe em ê. Ma Xwedê, ma Xwedê, ma Xwedê, ma Xwedê, Xwedê delîl e. Ma Xwedê. Îca me xwest hinekî tu behsa xwe, behsa emrê xwe bike ji me re. Ma husna ma çû. Ez ê dawa çi bikim giş bi halê xerab derbas bû. Giş feqîrî, giş bi hêsîrî, komek gede. Çend zarok bûn? Çar lawik bû. Û çar keçik bû, yek mir, sê mane. Ma emrê a mezin wa 60 70 sal e. Ma di emr çû ha. Le. Wela emr diçe ciyê xwe de nasekinê. Herê. O giş bi halê xerab, giş bi feqîrî, giş bi zika û fitira xelkê. Tu çawa yî? Baş im tu çawa yî? Ez jî baş im gelek spas. Navê te çi ye? Çiyager. Oo navê te jî xweş e ha. Çiyager tu çend sal î? Sê. Sisê? Na. Çend? Ka bi tiliyê xwe nîşan bide. Ye ay. Ew şeş. Ah. Na law tu biçûk î. Şeş. Bro tu pir biçûk xuya dike tu çawa şeş salî? Hevalê te hene çiya gel derdora te? Eh. Hûn ji xwe re dilîzin? Eh. Hûn çi lîstika dilîzin? Topê wan. Topê wan wekî din? Îdin. Lîstika ku tu herî zêde jê hez dikê kîjan e? Eh. Lîstika ku herî zêde tu jê hez dikê, tu dixwazî her tim bilîzê, kîjan e? Hevalê min e. Hevalê te. Tu ji strana jî hez dikê çiya ger? Eh. Tu zanê strana bêjî? Eh. Ka tu yekê ji me re bibêjî? Eh. Ka bibêje. Tu kîjan stranê bêjî ji me re? Çiya ger ew stran her tim welatê gurbetê bêje. Strana welatê yê. Çi? Welatê gurbetê. Welatê gurbetê? Eh. De ka bêje. Welatê gurbetê, wezma min hesretê, yarê îşte nabînim. Çawa sebra te tê, tu ser min dane tê. Welatê gurbetê, wezma min hesretê, çawa sebra te tê, Tu ser min dane tê welatê gurbetê Wezma min hesretê çawa sebra te tê Tu ser min dane tê welatê gurbetê Wezma min hesretê çawa sebra te tê Tu ser min dane Ka bise bise tu straneke dî jî dizanî? Na. Ev tenê ye? Hadî ya çima? Tu vê jî her tim tu vedigerê serî vedigerê serî ema reprîz dikê. Yeke dî tune ye Turkê te de? Na. Na lo çima? Tune. Çima tune? Ê em spas dikin ema hinek stranê din jî ji ber bike tamam? Ba. Belkî carekê din werim tu hinek stranê din bêje ji min re dibe? Tamam. Merheba ji we re. Merheba ser çavan hûn bi xêr hatine. Wey ser û çavê te nav gulan be û nav xêrê de be navê te bi xêr? Navê min Fedîla. Xelka Fedîla tu çawa yî? Baş im bira hûn sax bi. Tu sax Spas ji we re. Spas ji te re jî. Çavan hatiye. Spas dikim. Navê te bi xêr? Xezal. Xelka Xezal tu çawa yî? Baş elhemdulillah hûn sax bin xêr û silamet hatine. Gelek spas malî ava û ji te re jî merheba. Ez jî navê min Terfa ye. Çi? Terfa. Terfa. Aa. Û hûn xêr û silamet hatinin. Nav xêrê de be gelek spas. Hûn li vê derê kom bûne hûn we civat girtiye hûn ji derekê tên û ku derê diçin? Welatê. Ji welatê. Erê wele. Ê hûn ê bi ku de biçin? Em ê biçin ana malê. Ew tolik li wê derê heye. We kom kiriye? Hevala min e. Te kom kiriye? Erê min top kiriye. Te ji ku derê kom kir? Min ji mala merê xwe top kir. Di baxçe de çêbûye? Erê baxçe çêbûye. Çawa ye? Tolik xweş e ne? Xweş e. Tolik xweş e, derman e. Dermanê çi ye mesele? Ji çi re baş e? Ya kanser e, ya şekir e, ya her tiştî ye. Erê wele. Wekî dî mesela giyayê ku li vê derdorê çêdibe çi ye ji xênî tolikê? Tolikê strî zerk heye, nan çûk heye. Wekî din ez nemazan. He? Şêlmok, şêlmok, kelbeş, strî zerk, tolik, her tişt e. Berê jina ev geyê hemû kom dikirin û ji wan derman jî çêdikirin. Hîn jî heye ew çand gelo? Erê, hîn heye. Erê wele heye. Hûn çi pê çêdikin mesela? Wele min bi xwe tiştek pê çênekî, ma ez rav dere wav kerê wele. Ana. Te dî jinê şifacî hebûn ew dikirin, kom dikirin. Kurmancî çêdike, ew pîrek çêdikin, hinek çêdike, me me çênekiriye. Li vî gundê hebûn yê ku çêdikirin wisa? Na bi Xwedê min nedî. Ez derewa li we bikim bê min dî min nedî ana. Ê baş e saet xweş. Xaltî te çi bibêje ji me re? Xwedê tişkî nabê kesê bê çi. Tişkî jî nabê. Ve tiştek tune ye min re. Tiştek tune ye. A bi ser vê eva zanin. Tamam. Wala wala hevalê te te nîşan didin. Dibê zanaya me ew e. Zaneyê ez vî hawî niza kesê bivê çi. Hema behsa xwe bike, behsa demê berê bike. Behsa xwe vek û nê bigirî ez tişkî nika bibî. Heyrana çavê te me nede giriyandin. Ez tiştekî vejim îro hema me silav da kê bi rastî jî gelek derdê wan hebûn. Gelek kulê wan hebûn. Hema wisa em ji ber xwe ketin tu zanî. Tiştekî xweş jî nîne tu behs bikî. Elhamdulillah baş û xweş e. Hinkî me derd kişawa derdana boş e. Xwedê bike ku êdî hûn nebînin derda. Tu çawa yî? Baş e bira hûn sax bin. Tu jî sax bî. Tu saxtir navê te bi xêr? Siltan. Xaltîka Siltan. Kêzê diranê te çi xweş dikin? Diranê min zêr. Tu dewlemend î ya? Erê erê erê. Îro zer pir biha bûye tu dewlemend î. Xwe erê wele werê. Baldar biha hinek de bi diranê te ewk nekin. Erê werê werê. Xaltîka Siltan îca tu zanî em hatine em îro bûne mêvanê gundê we li gundê we digerin. Me xwest em silavekê bidin te jî ser çavê te neyşin. Îca dixwazin hinekî behsa xwe bike ji me re. Ka devê tûrkê xwe veke ka wê çi jê derkeve. Tûrkê xwe zê veke bê çi. Çi zanim hema çi derket. Hema min ji ewil de tu xêr nedî. Çima wî? Min nedî. Hema kul û derda de min. Erê welleh hema hay kul û hay derd û ev. Ma zê. Walla hinekî kul û derdê kurda pir in mixabin. Derdê wa giran e, barê wa giran e. Pir û pir, pir û pir barê min pir giran e ne hindikî yê. Dixwaze hinekî behs bike. Ma bi xwe zê behs bike zê bê çi. Çi zanim hema wisa piçek. Ê ma zê piçeke zê bê çi. Ê çi ê girtî hey girtî ne. Girtiyê te jî hene. Erê du girtiyê me henin. Li vê gundî hema mislavê didin kê hebek yan jî du heb girtiyê wa hene. Erê wele ê min jî du heb girtî. Li ku derê ne dûr in ya? Yek Efyonê yek jî li Diyarbekirê. Bûk li Diyarbekirê. Keçika kurikê te û bûka te ne? Na, yek yek ne bûka, yek dergîstiyê ji derve yî ew girtî û yek jî layê min girtî. Erê û bi Xwedê wekî din kul û derd e. Wek kula kurmanca we dî derdê kurmanca çilo pir e. Erê wela mixabin. Ah. Tu dibê qey ji bo ku derd û kula bikişînê ev milet heye. Erê ev ev milet ji bo kul û derde hatine dinyê û bi Xwedê. Ê bi hêviya ku rojek berî rojekê xelas bibe û dilê dilê vî miletî jî û dilê we dayika xweş bibe. Înşallah bi qeweta Xwedê, Xwedê Tealayê me gişa fereyê gînê û em ê kulê xwe ji bîra bikin û em wa kula qey em ê hebkekî jar em ê pêş de kevin ka em çer bikin. Înşallah bi hêvî me. Hêviya Xwedê ne a me bi qeweta Xwedê em ê kulê xwe ji bîra bikin. Saeta te xweş. Malî ava. Ev jê û pê ve zê bê çi? Spas dikin. Ez ji te pas dikim. Niza bibêj. Navê te bi xêr? Xêriye. Xetika xêriye. Tu çi şêrînî çi xwîngermî ya? Dişte razî wela ji te hez dikim xwe tişt ew welle. Stara Xwedê li te ber Rebbî. Gelek spas. Em îro hatine li gundê we digerin. Ser çavê min ser ser çavê. Xwe ji dixwazim tişkî were welle. Welle. Kefa te hat ku em hatin? Ew wele qasî rehma Xwedê kefa hat. Welle. Spas herebî. Xwedê bike ku kêfa te her tim li cî be. Îşele dewam lê hûn jî tevê Rebbî her kes ser nefsî a Rebbî. Îca em dixwazin hinekî du behsa xwe bike ji me re. Yanî a çilo? Hema wisa ji ciwantiya xwe dest pê bike, te emrê xwe çawa derbas. Emrê min qur'a bi halê xerab çû. Va 42 salê min bi hêsîrî, bi eziyet. Tu çend salî? Ta ez 14 salî wisa hatim. Eynî wexta welhemetiyê bavê te ket hefsê. Ferec. 11 bû, 11 rê min qediya 12 rê çû hefsê. Ez 14 salî bûm erê. Tu ji ku hatî? Tu bûk hatî? Bêş binar ez Diyarbekir. Erê hat ser hewiyê. Aha. Çima? Zarokê tune bûm ji ba zarokan. Û vaad bi zilm û eziyet û hala jî. Ez ê tiştekî ji bêjim. Tu tu wisa pir biçûk jî tu dane. Ji te pirsîn qet? Na wele bavê ma nizanbû hinek merivê me hebûn. Çawa nizanîbû? Ê bavê min nizanîbû. Nizanîbû ku bijine. Na ewlî nizanbû vê dawiyê jê re gotin. Bavê min zamê mezin bû pisma misma me aîla me wan û Ehmedê Beko bû Hecî Elo bû Farûq bû malê Hecî Mehmûd bû gişa pirsî got mê vê keçikê feqîrê got mê bîn nev keçika bibêjin ke îdare nake. Îca çend zarokê te çêbû? Çar keçik û lawikik. Yek li Stenbol sê mane. Îca hewî jî sax e hîn yan? Erê sax e. Ê bi Quran em pir jê hez dikin. Quran qasî rehma Xwedê ciya xwe bêtir. Quran. Dayson, şekir, zarok jê îlaca derziyê na wele em jê hez dikin. Quran ta digirim ez berê ta digirim. Xwedê wekîl be. Ê çimkî ez zarokên ber destê wê. Erê. Tu li cem mezin bûye. Ji ew jî hîn li wek berê ye yan niha na na wek berê hîn tedel te dike yan? İdare idare. Ana derke goza az me keşkê pê girt û bir. Erê. Na wele dibe go buka de ser xirê min go edim go heciyê. Ma belkî Osman tu jî zanê. A wele min digo min digo a heciyê. Digo min go ser xirê min go Xwedê ji we razî buka heciyê. Keçik edim dibe yadê na. Edim ji heciyê be yadê. Na wele. Bê xatiriya wê nakim hekî tedayê pir. Wala derdê te giran e. Ê biqir hecî jî mir. Hûn her du mane. Erê. Aho. Ê ma emrê pir çendik mayî.